Dengdana pêşwext li wîlayeta North Carolina ku biryara wê dûdil in dest pê kir. Dengderên her du aliyên siyasî dilgerm in li ser hilbijartina serokatiyê nêvbera Hillary Clinton ya Demokrat û Donald Trump yê Komarî. Bi nêrîna min cudahiya navbera her du berbijêran ewqas pir tê behskirin ku niha dixwazim ji otomobîla xwe derkevim û herim dengê xwe bidim. Rawergirtinên berwext xuya dikin Clinton li North Carolina serketiye, di heman dem de Trump li wîlayeta Ohio pitir deng bi dest aniye. Çend tu navnivîsîn û dengdanê bi sanahî bikî, çendî pitir xelk wê dengê xwe bidin. Ew dê bibe egera bilindbûna rêjeya dengdanê. Ev ji her du partiyan re ye. Lê bi giştî bawerî heye ew di qazanca demokratan de ye pitir ji komariyan. Ji sala 2013 vir ve li wîlayeta North Carolina mafên dengan yê dibûyîne arîşa mezin ya şerê siyasî û yasayî. Hingî perlemana bi piraniya komariyan qanûnek pejirand ku dengdana pêşwext sinûrdar dike û pêdivî ye ku dengder nasnameyekê bi wêne nîşan bidin. Qanûndaner dibêjin armanc pêşgiriya sextekariyê ye. Em piştgiriyekî xurt li qanûnên nasnameyê dengdarên wîlayetê dikin ku bawerin pêdiviyên me parastinekî dadmend hebin ku dengên wan bêt parastin di dema dengdanê de. Destpêka vê salê dadgeheka pêdaçûnê yasayeka dengdanê red kir, wan got belgehinek û qanûndaner zanyariyên ser cûre dengdana kesên reşpêst bikar anîbû. Berê qanûn bihêt pesendkirin. Wesa diyar e ew kar dikin li ser van jimaran çunku biryarên hatine dan ew bûn yên karîgeriyê bikin ser reşan ne spiya. Miştûmir derbarê mafên dengdanê xelk dilgerm kir dengê xwe pêşwext bidin. Nehêle kesek zorê li mafê te yê dengdanê bike, ji ber ku tê bîra min yên berî me nikarîbû dengê xwe bidin. Lê me ev maf û derfet heye. Ez bawer im divê em dengê xwe bidin. Di nerîna min de dengdana pêşwext pêdivî ye ji ber ku bijarên pêş hilbijêran zêde dike. Nehêlana wê tê wateyê ku di vê prosesa hilbijartina me de dengê me jî tê birîn. Wekû diyar dibe ku dengdana zû bûye gelerî li vê wîlayetê, karbidest dibêjin ku dibe ev bibe zûtirîn dengdan di paşerojê de.